Prensîbê 12 ji nama Pawlosî ya êkê bo Tîmotewosî karên rispiyan û çavdêran. Pêtiviye li ser serkirdên kenîsa navxweyî bi şêwekê dirist çavdêriyê bikin di mezextinê de, li dîv rêk pêdana guncay. Çend peyvên serekî me hene rêvebirneka hejî, rênîşander çawaniya xizmetkirina xelkê destnîşankirî di hejar û Pawlosê hinartî ku kijmê têkçûyê şilayê westiyanê û kiriya wan û çawa evê prensîpê biparêzîn. Layê duwê disiplîna guncayî dê hizirêt hemî tişt û peywendiyêt girêdayê bi nama Pawlosî ya êkê bo Tîmotewsî. Berê Pawlosî bas mûçe û têçûyên xizmetê serçavdêran bê jinan kir û pêtivî rasteqîne dabîn bikin. Li danaya Cêmsê Paşa ya di Pertûka Pîroz de dibêjît, Ewên bi rastî bîjin, ewê nişhemiya pitir pêtivî heyn bo harîkariyê. Zor tişt ji van girêdayî bûn bi qerebûkirinê û xelatkirinê û pêşkêşkirina harîkariyên diravî, ez ê dibêjim xelatkirin bo çavdêriya Pawlusî bas lê diket. Ew rêspiyên başî rêveberiyê dikin Bila bihêne dîtin ku hejî rêzgirtineka ducarkî ne, bi taybet ew ê di peyv û fêrkirinê de wesiyanê dikêşin. Demê dibêjin rêveber, ew rêveberên zehmetê dikêşin. Hemî wextî bi xizmetê ve dimezêxin, ew pêtivî bi çavdêriyê ne. Divêt rêzlênana hemî sergirtêt giyanî bikeyn û rêzê li serkirde û rênîşanderêt xwe bigirîn, bo nimûne Pawlosî çi bo xelkê Tisalonîkî nivêsiye û min ev xale bi rimet û rêzlênanê nav kiriye. Em hîvî ji hewe dikin gelê xişk û birayan ku hîn rêzê li wan bigirin Yê di nav hewe de xwe diwestînin û di baweriya Xudanî de rêberiya hewe dikin. Ji ber karên wan heş wan bikin û li nik hewe di biha giran in bi aştî li gel êkûdu bijîn. Pawlos dibêjît, Rêzê li serkirdên giyanî bigirin ewên xizmet û harîkariya wera ra baweriya me dikin. Li Tîmotewsa êkê dibêjît, Em berpirsatiyeka taybet bo xelkê radikeyn eyên wefadar kar diken. Rê bidene min derbirî neka bêjim. Pawlosê dibêjît, Qeşe û şivan ewên zor demî terxan diken bo witar û şivaniya xelkî diken. Divêt pîteyî bi wan bideyn, şilayê diravî û pêtiviyêt wan dabîn bikeyn. Li hindek dabûnerên cîhanê harîkariyên xwarinê pêşkêş dikin bo serkirdên xwe yê giyanî wek goşt û hindek pêtivîdiyên diravî. Lê bi şêweyekî bineretî di zorbeyî rewşenbîriya harîkariyên diravî têne pêşkêşkirin bo dabînkirina xwarinê rihspî Ewên zorbeyî dem û şiyanê di xwe dimezêxin û xizmetê divêt harîkariya maddî bo bête dan. Pawlosê dibêjît eve berpirsiyetiyeka giyanî ye. Pertûkê dibêjît il vê devê gay girê nede, demê gêrê diket û pale hejî kiriya xwe ye. Eger em pîteyê bi giyanewera bideyn lê demê gêrê ji genmî bixwit, lê çend ya fere em pîteyê bi wî xelkî bideyn ewên xarina giyanî pêşkêşî me dikin. Ev dabûneriyêt dizivirîte demê kevin ku milet çavdêriya kahin û lawiyan dikirin ewê xwe terxan kirîn bo xizmetê. Mesîhî eveş Birga nivêsay înay ziman û girêdaye bi hinartiya ve ku berpirsatiya me ye beramber ewên xizmete giyanî pêşkêşê me dikin. Pawlus zor yê rij de sebaret wan serkirdê giyanî li Efesos. Pawlus bi mijara parastin û berpirsatiyê re mijîl e li Tîmoteus êk ayeta 19 beşî 5 dibêjît, Kalayê li ser çi rêspiyan qebîl neke, eger du yan sê şahid nebin, ew ê li ser gunehkirinê mayîn li ber çavên hemiyan paş ve bibe dayên dî jê bitirsin. Ev çende zor giring e di rolê Tîmoteusî de hizir bikin. Reftar digel kê dikirin? Reftar digel mamostayê dirawîn dikirin, heman rexne Tîmoteusî. tûşî dibûyê. Hizrê wan rexna bikin yên aristey Pawlusî kirîn li demê berd baran bûy. Bi tometa mizgîniyê heman şit bi serê rêspiyan hat demê li Efesus bûyn. Prensîbî Diviya Tîmoteus li ser biçît prensîpê rênîşander bît. Demê ev kese tûşî rexnê dibin, çi şikayet nayêne qebîlkirin bê du yan sê şahidan, ev prensîpe zivirî te demê kevin şerîeta Mûsayî de. Ey Tîmoteus, dilniya be ku ew ne tawanbar in bi yê bêbextî berevaniyê ji wan bike. Ev e şilayekî dîr ve Lê Pawlosê dibêjît hindek caran şikayet ya rast e. Pawlos tewav diket û dibêjît Tîmosewsa êk beşê 5 ayeta 20, Ewên li ser gunekirinê mayîn li ber çavê hemiyan paş ve bibe, dayîndî jê bitirsin. Û demê gotî li ber çavê hemiyan paş ve bibe, reftar digel bi şêwekê bineretî digel endama dikir ku rêspî bûn. Nabêjît beramber her kesekê mesîhî gazinda biket, paşve bibe. Bi tenê eger babet pêtivî paşvebirinê hebît bi eşkerayî. Weko rêspî reftar hewe di van rîdana de yê navbera rê didan ê ku du du biparêzin û kontrolê bikin. Eve ya gotî demê çavpêkeftinê digel rêspiyên Efesus kirî demê bi riya Orşelîmî çavpêkeftinê digel rêspiyên Efesus kirî. Evel sifrê karên hinartiyan got û agehdar kirin ka dê çi rî detin. Dibêjît ev ca şiyarê xwe hemî kerê pezî bin. Ew giyanê pîroz hîn wekû çavdêr di nav de danayîn da şivaniyê li civaka gazîkerên Xwedê bikin, ew ê bi xîna xwe kirîn. Li vê re peyva çavdêr bi kar înay, ewa Pawlusê bi kar înay bo alogor digel peyva rêspî li karê tênartiyan 20 ayeta 29. Ez dizanim piştî çûna min gurgên har dihêne di nav hewe de û dilovaniyê bi kerê pezî nabin. Ev çende li Efesus rî de her wekû Pawlusî ragihandî. Ji ber vê çendê Pawlus Tîmoseusî li wêrê bi cih hêla, ji nav hewe jî dê hindek kes rabin û tiştên xarovîç bêjin, da ku şagirde li dîv xwe rabikêşin, ji ber vê çendê tişyar bin. Bîra hewe bît ku sê salan bi şev û roj bê rawestiyan û bi rondikan min hîn şîret kirîne. Ji ber hindê pîtey bi êkûdû biben, êkûdû biparêzin, li demê pêtivî piştevan bin da ku di Mesîhî de werarê bikin. Ev çende me radikeşte pisyarekê. Hizrê tê de bikin û bersivê li ser bideyn. Boçî ya giring e ku di nav serkirdên giyanî de berpirsiyatiya bi vî rengî hebit, bi rastî em hemî pêtê vî berpirsiyatiyê heye, eve ya naveroka hizra leşê Mesîhî ye. Û ez hizrê di vê pirsiyarê de dikim. Bi ewa Pawlusê bo xelkê Roma li beşê 15 nivîsî destewajeka têkel e û ya balkêş e. Piştî çend ayetan dibêjît li Roma 15 ayeta 14 dişên şîretan li êkûdû bikeyn eve ne hevsengiyeka balkêş e. Bêsinûr êkûdû qebîl biken her wisa êkûdû fêr biken, agehdar biken, em hemî pêtivî berpirsiyatiye hene û bi taybet serkirdên giyanî. Rê bidene min prensîpê dubare bikem. Pêtiviye li serkirdên kenîsa navxweyî bi şêwekê dirist çavdêriyê bikin. Dabînkirina mûçeyê têr û rumet, parastin û disiplîna guncayî.